Berî şeş heyvan çekdarên DAIŞ'ê êrîşe ser gundê Qulanê yê ku dikeve aliyê başûrî kantona Kobanê kirin. Piştî ku ketin gund hêjmarek ji welatiyên gund rivandin û berê wan dane bajarê Minbicê. Ti sûc û gunehê wan tune bûn. Piştî pênc meha ku girtî di zindana Minbicê de man, careke din çekdarên DAIŞ'ê berê wan dane bajarê Elbab û dixwastin perwerdeyeke olî bidin wan. Li bajarê Elbab navendên DAIŞ ji aliyê firokên Koalîsyona Navnetewî de hatin topebarankirin. Di encamê topebarankirinê de êsîrên di zindana DAIŞ'ê de dikaribûn jê biriviyana û çol bi çol berê xwe dan Kobanê û niha ew girtiyana tevî malbatên xwe li kampa Miştenûr ya li Kobanê dijîn. Li ser girtina wan Şerîf Mislim ji Dengê Amerîka re axifî. Çor motora heştî sal bûn hatin em gite we qirin sere hema mu ewe muknê me motorê me gi em biri çûn em biri çûn birine Mimicê. Mimicê pênc meh hat min hepsê de man Bacî pênc mehan min hewla bavê kirin ku em kê wahû bikine nimîye. Girtiyên di zindanê de di bin şert û mercên dijwar de jiyan dikirin. Li gorî axaftinên wan, ku çavên wan girtîbûn û zindana wan di binê erdê de bû û di bin îşkenceyeke mezin re derbas bûn. Girtiyan anî ziman ku wan nizanibû kengî wê bên kuştin û rewşa wan a tenduristî pir xerab bû. Osman Şerîf wiha ji me re şirove kir. Tu ketî wê hepsê binê erdê tu nizanî mesîrê te çi ye xweşî. Tu nizanî tu kîja saetê bona te kê tu dibê eceb kê bim şerjê kine, eceb ez îro bifiltim, eceb îro derkevim. Tu nizanî. Talê be'dî tehqîqa gişkî yanî be'dî lêxistinê û erê na tehqîq gî me re kirin darine cem hevala BKK me got em narin. Yanî tema kê xwe dûr xine ku em sebî xwe rihê xwe bifiltînin. We pere bere dane me got em me pere nedane kesî. Darina komunê tê me got em narûnên. Hêjayê gotinê ku ji dema çekdarên DAIŞ'ê ketin erdê Sûriye ta niha bi seda welatiyên Kurd yên sîvîl ji aliyê DAIŞ'ê ve hatin girtin li ser riya. Ji wan girtiyan heyjdan dikaribûn xwe ji zindanê xelas bikin û bigihêjin Kobanî. Lê hîn bi seda girtî di zindanên DAIŞ'ê de hene û agahî ji wan qut in. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanî.